Merheba ji we re, her em kê xwardinekê çêkin pir pir xweş e. Xudregî bi cîcê goşt re besana bi terîqa kecer em kê ji we re pêşkêş bikin û îşala hûn biecibînin û biceribînin pir sihî ye û pir xweş e. Hevayê xwardinê me wek hûn dibînin. Berî giha em kê goşt biqewrînin, goştî kebabê ye û duenê xwe jî çikê hebê manê tamê xudre do vedê xweş bibê. Em ê dest pê bikin goşt biqewrînin. Û li vir piştî ana goşt nîv qewrandî bî teqrîben yan ne pir, em ê pîvazê ji vêr têknê hana me helîskirin ê dûrik bila bi hev diro manê bitirsin. Û piştî pîvaz nîv qewrandî bî em ê petato ji têknê hevna me ana qut kirine û me şuştî taban manê nişê jê herê em ê wê ji têknê. Her tiştek yanî pîvaz wextê dixwe ji petato pirtir fewê ji tê me berî wê kirê û em ê naka wek kasek av têknê û ser dêve bigirin bila bi hev re bikelin. Û naka piştî rib saetekê dera em ê ser dêve vekin û em bi hev re tevdin. Û li vir em kê sekin petata rind bîne lê no petatê me bîne manê em tiştê din têkinê. Behcone dane hûrik taban tine se em konin behconê girs kokil hûrkin û têkinê. Û li vir bîberin min ana sor û hûrik hebîn min xwestine te bikim bîberê hişîn jî dimeşin me çik av jî kirê û em ê ku xwe yê pê werkin. Û çîçik kemûn em ê pê werkin. Û me kizberê jî pê werkirin. Û bîberê sor jî. Û em ê niko gê bi hev re dîsa tev din cokê. Manê wê tewabil no tev wê tiştî bibe. Û em ê bîberê hişîn jî nako têkinê û hina çend parçe lêmîn jî ser dêv bigirin biriçkî bikelê. Nako hina teqrîben hozir bî. Û nako xwaridin hozir bî em ê têkin sehnikê lê binirin menzarê gênde pir tiştkî şêrîn e û xweş e ekîd yanî û tiştkî pir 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 sehî ye. Lê binirin xwedê dilî we gê nexwest hûn çêkin rabin ez serî çêkin qûle ye. Xwardinek pir xweş e û ez dixwazim min jî biceribînim û ji bîr mekin ji me re like çêkin, îştîrak di qenatê de çêkin, ji heval di xwe re bişînin, hano qenatê me dehm kin. Em bi hebînê we hene, saeta we xweş û girbêjar e.